Mesîhiyet û Yahûdiyet. Ma em karin wan herduwa têxin yek basketê de? Bersiva me, ez dibêjim na û hezar carî na. Yahûdiyet ol e, ema Mesîhiyet ne ol e. Û gê hinek ji Mesîhiya di vê dîrokê de ke kiribin herbijandin û kiribin navê wê ol, ez dibêjim îşê xwe da pê tune ye. Ji ber Mesîhiyet ne ol e. Mesîhiyet ew mirovê gê jiyana Mesîh bibe û li pêşiya xwe da ciyan bike. Û ez karim bêjim jî bêcêrîna cewherê mirov ê orjînal gi derkeve gi mirov her tiştê qenc jê derkeve. Û ev Mesîhiyet e gi gi mirov vegere orjînalê xwe wek gi di Îsa Mesîh de hat xwanêkirin. Ema Yahûdiyet, Yahûdiyet ol e. Dema ke em li ser olê diaxivin, ol yanî praktîk e û qanûn e. Û Pirtûka Pîroz di Peymana Nû dijmer dibêje, Yahûdiyet wek sîstemek olî nehat danîn gê mirov pê reform bibe, lê gê mirov amade bike gê reform bibe. Û wek Bûlis gê dibêje, Şerîet bêtir bû ji ber guneh bêtir bûn. Ka ez bêtir bidim daxwanêkirin, di fikrê mirov di dema gi olê ji cem Xuda bibe, fe wê karibe mişkîla xwe yê exlaqî çareser bike û wê qenc bibe bi têkiliya wî bi Xuda re. Û Xwedê Yahûdiyet da wan ne ji bo ku mişkîla wan çareser bibe lê ji bo ku nas bikin ku ew bi nexweş in û hewcî ji wan re xilaskar ew Mesîh e. Û Yahûdiya jiyan kir û di hundirê dilê wan de ew wan nas dikir gê ol tenê wan xilas nake lê ew hewcînê xilaskar. Û ji ber vî tiştê hanê Xuda a Yahûdiyet neda her mirovî, ji ber ge ev Yahûdiyet gê ola xilasbûnê ba, fe ew ê me bêjin Xuda zalim e, çawa da van mirova gê milyon mirov in û neda Ew kesên din gi pê mirov xilas bin. Û Yahûdiyet ew amûra kontrolkirinê bû ji mirov bêjê tu nexweş ê, lê ne ew derman e, lê derman bi xwe şexsê Mesîh bû.